Silav bînerên hêja, dîsa bi bernameyekê têr û tije em li hemberî we ne. Îro jî em ê bi têra xwe dîsa xeber bidin û îro mêvanê min pir bi qîmet, bi qedir bilind heye. Ez dixwazim hêdî hêdî derbasî nava bernameyê bim û wî bidim nasîn. Baqî Karliyone vegeriya. Çixin! Em çi mesaja didine xelkê? Ah gewrê. Solê yuxu diye basata kes kir. Adnan, Adnan çi dike Adnan? Ya pisîkê gest dike ya. Satanîst! Adnan, ew der jî paqij ma. Bavêje ew jî birazî. Afet. Herê tu dibêje çi? Wahid beqewin hemû banka ma Türk işçisine ya. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Amade bin, şer heye. Birazî, ez çîrokek deyndarê te bûm. Mamoste bi xêr hatî. Merhaba Jora. Merhaba mamoste ka destpêkê de berî ku em pirsan ji te bikin tu piçekî behsa xwe bike te îro çi kir û tu karî bi giştî xwe bidê nasîn ji bo ku belkî temaşevanê me hîn te nas nakin yê ku te nas nekirine. Destpêkê de xwe bidê naskirin em ê gelî kêfxweş bibin û em ê paşê derbasî pirsan bibin. Spas dikim. Bi rastî ez ji provayê têm piçekî westiya me. Ez Erdal Kaya lîstikvan im, mamoste me. Va 20 21 sal ez lîstikvaniyê dikim. Lîstikvaniya şanoyê li ser dikê. Û piştî rêzefîlma îşev jî wekî te got ez zêdetir hatime nasîn û projeyên hem ji bo şanoyê hem ji bo yanî ê li ber kamerayê projeyên zêde zêde vêga hene û ez zêde diwestim lê ez kêfxweş im yanî ji ber ku ez karê xwe dikim û vêga jî ez ji provaya hinek henek hatim piştî sersalê ez ez bûm mêvanê wa bûm lîstikvanê mêvan di beşa sersalê de. Û piştî wê beşê jî beşna car carna dema wextê min çêdibe ez dîsa diçim dibim mêvanê wa û vêga jî ez ji wê provayê têm vir. Em dikarin çi ji te bipirsin anha projeyê ku te got projene nû li pêşiya te ne. Gelo tu di van projeya de dixwazî çi awayî bi cih bibê? Yanî dîsa wek Kesekî ku ji şanoyê hatiye an jî weke asteke nû tu bibê weke lîstikvanekî fîlman yan jî sînemayê? Yanî zêde zêde mînak tune di jiyana min de weke li ber kamerayê weke lîstikvanê sînemayê. Sê çar heb kurtefîlm hene. Ev dema ez xwendekar bûm di sê çar fîlma de ez lîstim. Û weke weke fîgûrasyonê ez di fîlmê Arok de hingê ez leyîstim ew jî ji bo min tecrûbeke xweş bû. Mamoste ew te got Arok em em di wir de tiştekî nuqteyekî deynin. Arok te dî gelek kesên Tirk jî dizanin, ciwanên Kurd jî dizanin. Di wir de çi beş e yanî tu çi lîstikvanî kir? Yanî lîstikvaneke halo ez di hingî di şanoya min Afyonê xwend. Di şanoya bajêr a Afyonê ez weke lîstikvan û derhêner ez dilîstim. Me ji xwe hingî lîstikvanî yanî şano weke bi avayekî profesyonel min bikir. Te ne wek fîguranekî tê de lîst ez bawer. Belê belê ez weke fîguranekî tê de lîstim. Em dixwazin ku anha me çin lê binêrin gelo tu di kîjan sahneyê Vega dema ez jî ez jî lê dinêrim ez ez merak kir ez ez xwe naz ez xwe naz nakim biya rastê. Nav qerebalixiyê tê gibi. Hingî makyajek çêkirine û Te dît fezayê derbas dibe. Pora min weke perûk û diranê min ew kirin. Boyax moyax kirin û fotorafek yanî ewkek ji wêneyekî min jî heye di di wir de heta çend hevala li ser Twitterê parve kiribûn yekî jî di binê de gotibû ya bi rastî jî ev çiqa dijpê mamosta Erdal ya weşkir dîtiye yanî hê jî hin kes bawer nakin ku ê di wî wêneyê de ez im. Gelo anha were pêşiya te gelo wê çi şîrove te dî her çiqas em bêjin tu bi ser bilîndî her karê xwe dibêjî anha ciwanên nû vêya seh bikin wê weke trolekê weke pîralekê dîse nûjen ez bawer im wê bikeve rojevê de. Tu ê ji vê aciz bibê an jî tu pê bikenê? Ez aciz nabim. Yanî zêde zêde weke te got ser medya civakî tiştê halo tên hemberî min ez dibînim. Ez aciz nabim. Kêfam tê ez dikenim. Û me qala lîstikvaniyê dikir. Hingî jî ez çend wilo mînak çêbûn di jiyana min de ez lîstim û dema zanengah qediya em hatine Batmanê me Piştî sînema Yilmaz Güney jî şewitandin û ew xera kirin. Alternatîf ji me re hewce kir û me yenî sahne vekir ji xwe re. Weke çend hevalên mamoste me li wir şano berdewam kir. Û vêga jî yanî ez dixwazim biceribînim yanî li ber kamerayê jî heta ez berî du meha ez di kurtefîlma Aram de lîstim, Aram Dildar û lo roleke biçûk. Û Aram belkî va 20 25 sala hevalê min e hê zarokayê em hevdî nas dikin. Tenê li ser şanoyê min temaşe kiriye. Dema ez fîlmê wî de lîstim roja dîl min geriya got ya yanî tu li ber kamerayê jî tu zaf xweş dilîze çima me ferq nekir heta niha ez dikarî li ber Pirsgirêkeke mezin e yanî hem hevalên nêz. Min got pirsgirêka te ye ne ne ya min e. Ku naxwe Ez nehatime keşifkirin. Got got piştî van roja yanî demê pêş de em ê Projeyên nû de em ê bi hevdî re bixebitin. Ez dixwazim te re bişuxlim. Min got yanî gerek tu li menajerên bigere. Ez bi te re ez te re Îcar ka binêrin em ê gelo em ê kar bikin an na. Têkiliya te û îşê ve tu dikarî piçekî behsa wê bike. Yanî tevlîbûna te kar û pêvajoya di nav kar de, lîstikvaniya di nav kar de, Te tiştek ji xwe re lê zêde kir an jî tiştin li te zêde kirin û di dawiyê de encama wê te kêm zêde an hejmere jî behs kir. Yanî çi di vê dawiyê de çi encam ji te re derket û tu dikarî ser behsa vê meseleya rêzefîlm çi bêjî ji me re? Dema em nav hevdî re jî em diaxivin bi hevala re em biryara vê ez ez bi xwe nikarim bidim. Nizam tiştek li min zêde bû an kêm bû. Yanî dema rojekê dibe bela jî. Rojekê Denîz li min geriya got mamoste ev pandemî dest pê kir û nexweşî û şano hatin girtin kêfa me ne li cî ye em nikarin şanoyê bikin. Got mamoste em dixwazin skeçna bikişînin ji bo medyaya civakî û rolek heye ez dixwazim tu bileyzê. Yanî cara ewil min nexwest. Ya bi rastî min got yanî ez Çünkü qad cuda ne yani tu kesekî şanoyî e, cuda ne û medya civakî piçekî medya civakî filan. Belê cuda ne dema Denîz re rûniştin em axivîn min got yanî çêdibe ez karim yanî ji lîstikvaniyê jî dûr nemînim. Ji xeynî Deniz di nav komê de kesî min nas nedikir û ya bi rastî jî nedixwastin ez bikevime nav koma wan. Heta di nav xwe de şer kirine, Bahoz gotiye ka ev kî ye tu vî tênê, ez ez naxwazim. Bahoz Bahoz rolê me bidizê ji me. Ne ji bo Bahoz xwe zêde hej hej min nedikir bawer ke ev pirtûkeke wî hebû. Ana mamoste dikeve qeydiyê de. Berê bikeve qeydiyê ez ez jê re jî dibêjim. Yanî Bahoz qusurê min re mamoste wisa dibêje. Pirtûkeke wî hebû ev helbest melbest nivîsandibûn. Min jî li ser Twitterê ya min gotibû ev çavê min kor bûn ev ev çi ne ev çi helbest in e min rexne kiribû. Min gotibû hevalno çavê min kor bûn bila çavê we jî kor bibin û çend mînak jî dabûn. Mînakên arabeskî ez bawer im. Yanî muzîk dibin. Ez ez hêj ji re dibêjim wexta ez bahoz bînim ez dibê helbest melbest ne gora te ji va vî karî berda. Ji ber vê mijarê ji ber vê meselê kêfa bahoz yanî em hevdî nas nakin lê ji min nefret dike hingî kêfa wî ji min nayê. Em ê te jî bawer im înşallah em rojekê me te bivexwînin bernameya xwe îca bê wisa. Zaf xwe aciz kiriye gotiye ez vî naxwazim tu vî bînê ez ez nalîzim. Deniz jî Deniz jî ser ser dikê min temaşe kiriye ew jî yanî kêfa wî zaf ji lîstikvaniya min re hatiye dixwaze min jî bixê nav komê de. Werhasil bi şeklekî qebûl kirine ez çûm lê hê ez nizanim yanî di nav xwe de xeber dane û gotin em vî naxwazin ez wê meselê hê hingî nizanim. Werhasil roja dawî me roja pêşî me dest keşana kir lîstikvaniya min jî nizanin. Ê ku ew kirine yanî rexne kirine Denîz ji piştî kamerayê tev ji Denîz re halet kirine. Lîstikvaniyeke. Devam dike hevalê me Faruk. Wilo me ew kir dewam kir bi rastî jî heta em hêdî hêdî em me hevdî nas kir û ew germa ew germahî çêbû hingî zêdetir yanî berê dema enerjiya xwe da. Dema ez diçûm tenê min lîstikvanî dikir û ez derketim. Piştre temaşevana gelek beşa yekemîn kêfa kêfa we gelek jê hat jê hez kirin û xwestin em dewam bikin û bû weke rêzefîlmekê vêca. Wexta bû weke rêzefîlmekê piştre em serê rûniştin em axivîn divê em senaryoyê binivîsênin û ser lîstikvaniyê em fikrê hevdî ji hevdî re dibêjin ew tên tişna dibêjin. Wilo wilo me dewam kir û kêfa temaşevanan gelek jê re hat. Û çi çi li min zêde kir, çi kêm bû ez nizanim. Car carna em dirûniştin rojekê dîsa aram hat. Tam rojeke keşanê bû em herî kem em 30 kes in. Keşan xelas û em rûniştin bahoz ji me re xwarinê çêdikê em tev ew kêne ciyê keşanê li malê ne li Batmanê û carna hineke xerîb tên yanî em em nizanin kî di malê de he hinek derkevin û dikevinê û aram jî li me dinêre dibe yawo Ev ez fêm nakim yani ev ekîbe ev ekîbe ê rêze fîlmê dikişênê. Bawer nekir çû roja dî me beşa ku me kişand me parve kir temaşe kir li me geriyaya dibe yaw ez ê heşê xwe bixwim ez fêm nakim. Ew ji kesekî derê nere yani aliyê profesyonelî me tê. Dibe ev ekîb yani Min we dît hûn henekê wilo li hev dît kin ev henekê yanî di nav ew de dibêjin ev henekê nav gel de ev me ji hevdî digot henekê gunda nekin. Henekê wilo şor nekin. Ya ev heneka hûn bi hev dît kin. Genî. Genî. Ev çawa hûn dikişênin yanî ew enerjî edibê girt. Ew enerjî girt ji ber wê yekê tiştekî hate derket. Ê baş e em îca derbasî beşa pirs û bersiv bibin û kamê binêrin Erdal Xoce. Û şopînerê wî çi jê pirsîne em ê anha bibînin. Belê anha jê em ê pirsê xwe ji mamoste bikin û şopînerê me ka çi pirs ji mamoste pirsîne em ê niha bibînin. Mamoste gotine çima 24 saet têra Erdal Kaya nake gelo çima tiştekî wisa pirsîne te di ser Twittereke xwe de bawerim tiştekî wisa gotiye. Tu dikarî şîrove bikî. Ev şopînerekî min ê ku wilo di nêz de me taqîb dike di şopînê. Yanî 24 saet çima têrî min nake ez mamoste me û dibistan heye ez diçime mektebê ji carna kurs çêdibin û atolye çêdibin ez ji wa Wext nabînê. Diçim ewkê sahnê li Batmanê li yenî sahnê ez di di lîstika de dilîzim. Ne tenê li Batmanê em bi wa lîstika diçine turnê, em em têne Amedê, Wanê û em berî çend heftiye çûne Stenbolê û ji xeynî wê jî ev bernama hinek hinek car carna ez tême wir. Ez carna diwestim çime malê yanî ez ez belkî diçime 20 ciya Dema ez çime malê hê jî hin karê me hene ku min nekirine yanî. Helbet. Jiyaneke taybet çi heye. Jiyaneke taybet û rengîn jî piçekî aciz dibe dibe ez te nabînim. Rebenê ew jî bi min re tê tûr nemûrne ancak wilo min dibîne. Belê em derbasî pirseke din bikin. Mamosta gotine tu ji bo me yanî pirsiye gotiye tu kîjan pirtûkê ji bo şanoyê tavsiyê me dikê. Pêşniyara te tiştekî wisa heye ku te xwendiye û te jê gelekî îlham girtiye filan? Gelek gelek pirtûk min xwendin lê ez ez yanî ez ez vê karim pêşniyar bikim yanî newlo ê ê teknîkî yanî balam min min tev xwendin lê ez zêdetir lîstika ez ez yanî Ez dikarim vê pêşniyar bikim ber lîstika bixwînin. Ez çav ji mesela lîstikê Ne aliyê teorîk de. Yani aliyê teorîk de jî hin pirtûk hene lê ê min bi xwe balam zêdetir lîstik dikişin. Yani dema ez lîstika dixwînim zêdetir Bêhtir ji wir hîn dibim. Ez ji wir hîn dibim. Yani mînak lîstikê Shakespeare ê ê ê Molière û ez bêjim ê Brecht û ê Dario Fo û yanî bêtir ji wir min îlham standin. Ez divê ê ku bixwaz bi lîstikvaniyê bike divê vanê klasîk zêde zêde bixwîne û yanî çixa wext dîtin bere lîstika bixwînin. Belê ji xwe ev kesê ku te behs kirin jî di cîhanê de ji xwe bi nav û dengên û xwe îspat kirine û gelek tişt li şanoyê jî zêde kirine. Ez jî wisa. Bi heman fikrî de me ku hûn wan pirtûkê ku mamoste tavsiye kire hûn bixwînin. Mamoste pirseke din heye gotiye Baqî abê te di zarokatiya xwe de menecik derbas kiriye. Yanî bawer im replîkeke îşevê ye. Na ew ew ne ez im. Ê ku menencik derbas kiribû Ednano bû. Ednan wisa tiştekî wisa gotine. Îca yeke din heye Erdal Qeye heger ji projeyeke sînemaya ku zimanê wê bi tirkî ye teklîfî were jêre ew ê qebûl bike. Yanî Fîlmekî ku bi tirkî bê tu dikarî pê bilîzî yan çi bê Gulan Gulan Mizgîn qebûl kiribe ez jî divê ez karim qebûl bikim. Wala nizanim îca. Yanî çawa dibêjim lîstiye lê çiqas her ez lîstime yanî mijar ji bo min erê derdê me ziman e ez her derî dibêjim derdê min ziman e. Lê mesela hin derhêner hene Kurd in projeyê tirkî jî dikişînin. Ê ku zimanê wan tirk. Yanî di wê mijarê de jî senaryo dibe girîng e û derdê wa çi ye, dixwazin çi bêjin. Yanî projeyek hat Tirkiye lê ka çi ye mesela yan jî îngilîzî jî divê were em îngilîzî hîn bibin û herin bilîzin. Yanî mijar dûr de girîng e. Baş e. Û derhêner, derhêner û senarîstê. Yên weke Aram ku te paşê keşif bikin îşallah hebin. Pirseke din heye dibêje ez dixwazim werim cem te çayek te vexwim numara te heye. Mamoste ev jî tiştekî taybet e. Numara min heye. Ey baş e. Em ê dibir dibin jêr jêr kajê. Numara min heye ez dibêjim hevalo numara min binivîsênin. Yanî Mamoste tu bêje em ê Yanî dem demeke wisa ye ku tu dikarê her kesî bibînê tu bikevê têkiliyê. Li min digerin ser yanî hejmara min bi wan re tune lê li ser Instagramê zêde zêde li min digerin û dibêjin dibêjin tu bersiva me nadê qûna te rabûye. Ez naz nakim wa. Yanî lê lê li Batmanê cihê me heye yenî sahne kengî dixwazin ser sera ser çava bila werin çayeke me vexwin em rûnin û Hê ku hatine bila werin lîstika jî temaşe bikin. Bes e ji xwe te got ne hewce ez lê zêde kim lê tişta ku herî bala min jî dikişîne li Batmanê cihekî wek Batmanê heye neqas ew qas bajarekî mezin e lê gelek şanoyê aliyê şanoyê we de çalakiyê wê pir hene û bawer im heke piştgiriyeke wisa. Hêvî dikim zêde bibin yanî şano şano gelek gelek zêde bin. Yanî deriyê wan her tim vekiriye herin mamoste jî bibînin şanoyê wan xweş jî temaşe bikin. Pirsekê din heye dibêje kêfa Erdal Kaya bi rastî ji taziye re tê an na yanî. Taziya re? Erê. Kêfa me çima ji taziya re were ya? Nizanim mamoste ew jî bawer im ji ji bernameya îşev. Yanî tiştekî wisa Ez divê dixwaze vê bipirse yanî mesela kêfa min bi xwe ji çand û kultura Adedê me re. Adedê wa re Kurda re gelek gelek kêfa min tê. Yanî ez çawa bêjim yanî tiştekî tiştekî girîng e ji bo min. Mesela taziye û eyd û ev rîtuelên din kêfa min ji va ew kar re tê ji vê çandê re tê yanî. Belê. Baş e em dewam bikin. Tu ji kê an ji çi îlham digirê mamoste? Tiştekî wisa bi te re heye ku tu jiyana xwe. Dema ez dînekî dileyzim ez diçim nexweşxane. Yanî Nizanim ev ji min re zaf ewk tê weke karîkatura tê. Mesela hin lîstikvan derkevin dibê dema ez dînekî dileyîzim ez şeş meha di nav dîna yanî ez dibê ne hewce be yanî îlham çawa ez bêjim ez zêde dixwînim û karakter baş nas dikim karakterê ku dileyîzim. Yanî ez îlhama xwe ji vê distînim. Bawer im eşqa hezkirina karekî ye ku însan bi xwe bi wê dema digire. Yanî dema di şanoyê de jî tiştek ku nivîskar nenivîsiye jî. Mesela karakterekî ez ê bilîzim ez ez serê zêde zêde difikirim. Yanî ev karakter çend salî ye, çi karî dike, heta kîjan beşê xwandiye û çi xwandiye û hiş çi dike, hiş çi nake. Ez zêde zêde serê difikirim û li gora wî wî karakterî diderxim. Ser sahnê. Yanî ez ji vê ewkê, ji vê dîsîplînê îlham distînim. Û pirsekê din heye mamoste ew jî tiştekî xweş e dibêje gelo mamoste Erdal dikare ser onlineê dersa şanoyê bide yanî wek ji bo zaroka taybetî yanî tiştekî wisa pêkan e tu dixwazî an ya ya bi rastî xwestekek wisa yanî dixwazim heta Rêzefîlma îşevê jî yanî berî pandemiyê jî min bi xwe li yenî sahneyê perwerde dida ji bo zaroka jî û ji bo ê yanî ez bêjim mamoste dihatin û tixtor dihatin yanî ê ku karê ku cuda cuda dikirin dihatin me ji bo ji bo wa jî me perwerde dida perwerde dida. Lê ya bi rastî wextê min namîne. Wext tune lê lê dîsa jî li Yenî Sahneyê li Batmanê em perwerde ji bo zaroka didin. Hevala me Pelda ew jî şanogereke gelekî hêja ye vêga di lîstika Mem û Zîn de dilîzin. Li ser Yenî Sahnê jî li Batmanê dilîzin û ê derkevine turnê ji xwe re bigerin. Hevala me Pelda perwerde ji bo zaroka dide ê ku bixwazin dikarin serî lê din werin Yenî Sahne an jî li ser medyaya civakî Batman Yenî Sahne ye dikarin li wir serî lê bidin. Ev jî agahiyeke baş bû. Mamoste pirseke din heye dibêje Erdal Qeya dişibê dayika xwe an bavê xwe yanî bi karakterê xwe bi tîpê xwe bi tevgerê xwe tu dişibê diya xwe bavê xwe xwişk û birayê xwe kîjan? Ji her duya jî ez dibê min tiştin standine. Karaktera ku ez dilîstim di îşev de baqî yanî ji sedî ez dibê ji 80% ji xwe bavê min bû. Yanî kêfa min zêde zêde ji mîzaha. Tu bi rastî jî dişibî wî an tu tenê analîza bavê xwe dikî? Wextê ez wê karakterî dilîstim yanî ez weke bavê xwe dilîstim. Yanî di jiyana xwe de jî ez çiqas dişibime wî yanî mesela car carna Rengîn ji min re dibêje ev herekete tê dişibê bavê te. Yanî demekî bandora wî li ser min zêde heye û yanî carna diş hinek jî dişibê diya min. Lê yanî min got karakterekî zêde zêde komîk e yanî di jiyana xwe de jî bavê min zaf komîk e diya min jî wilo. Lê her du jî nizanin komîk in yanî heya jê tune ku komîk in. Ku herema me hem kes jiyana wê rojane wisa derbas dibe ji ber jî ew qas nizanin ku ew qas komîk in û tiştên xweş ji wan jî derdikevin. Pirseke din heye ez bawerim hatibe bersivdayîn jî bi van pirsên berê gotiye mesela ji karakterên di nav îşev de wisa ji ku der derketine yan jî karakterê xwe ji çi îlham girtine. Te dî gelek lîstikvanê din jî wisa wek di jiyana xwe de ew kes hene û li ser fîlm jî ev wisa nîşan dane. Yanî tiştekî wisa bi te heye xwe te got. Min ez ne her ca mesela di vê vê projeyê de karakterê ku ez leyîstim min xwend ev karakter diçe her tim diçe taziya min li derdora xwe ez fikrîm kî diçe taziya bavê min û ekîba wî taziyê heye. Ekîba wî ekîba wî heye mesela dema neçine taziyê sebra we nayê mesela cana diçine taziyê xerîb jî dibê îro ve heftîkê min neçûne taziyê. Bala min jî kişand li Batmanê gelek taziyê hene yanî demekî zêde dimirin yani. Çima o qas taziye hene yanî nizanim yanî çandeke taziye heye em wilo bêjin yanî mesela li her ne tenê mesela bere ev ev mana ne derkeve tenê li Batmanê însan dimirin tiştî wilo tune dibe ew çand kêfa mesela ê ku emeklî dibin weke rastî erkeke xwe dibînin yanî ji bo yanî mesela tenê jî naçin mesela dema Dema bavê min diçe taziyê divê divê 50 kes bi hevdî re harin yanî wextê em harin bê serê me bilind dibe va ew 50 kes hatine taziyê em kam rabin. Em pirsek derbasî pirsekê din bibin. Bi rastî gelek pirsê me hene û wextê me tune ye ku em ewqas pirsê din bikin ji me ji ber wê em lêborîna xwe dixwazin. Bi taybetî ez dikarim bêjim gelekî ji te hez dikin dibêjin tu pir şêrîn î, tu çiqas şêrîn î, tu çi divexwî yanî tu çi dikî tu ewqas şêrîn î. Û bi rastî jî ji ber ku tu rola te di nav îşev de jî gelek jê hez dikin, te gelekî ji te hez dikin. Tu çi divexwî mamoste ji bo ku te ewqas şêrîn be yanî? Ez gelek spas ez gelek spas dikim spas dikim ji bo temaşevanan. Nizam yanî nizam çiqas çima ez evqas şêrîn im. Ava zemzemê dixwazim carna ew ji min re tê. Yanî henek li cîkî welas nizanim yanî ew eceba ji wan re ew tê yanî ji dil tê yanî cana dayîk min dibînin an têne şanoyê yanî weke ku ez ez wilo ez qurê wa bim têne ba me qurê em te temaşe dikin û li sikaka li li kolana min dibînin yanî Ez dibê wilo samîmî ji wan re te ji ber wê yekê. Bawer im ji ber samîmiyeta te û karakterê ku tu lîstî ji nav wan e, ji nav jiyana wan e. Zaf nas dikin wî wî karakterî zaf nas dikin û li derdora we li her deverî ji wî karakterî heye. Ji ber wê yekê ez dibê. Ev bandora baqî jî mamosteyê çawa ji ser te çi ye jî nizanim. Ez jî nizanim. Ez dixwazim projeyên nû werine û. Belê ji xwe pirsek ser wê jî heye em wî jî bipirsin û hêdî hêdî em bernameya xwe biqedînin. Gotine tu bi. Projeyê din tê. Bişuxulî yanî tê bixebitî hene wan şano yan jî sînema ye? Yanî bi rastî ji xwe şano dewam dike yanî di jiyana me de şano va 20 sal zêdetir çêbû lîstikên em berdewam bike ew tiştekî dî ye ji xwe bû ew şano bi xwe bû jiyana me û zaf zêde rêzefîlma îşev dipirsin yanî me li Kurd bînin. Wê proje dewam bike îşev wê wê dipirsin mesela te behsa taziya kir yek yanî mesela Li taziyê tê hê hê nabe ka tu bi xêr hatî tu tu çawa yî. Yani taziyê bi rastî taziyê tê li van ronê dibe îşev dest be mamoste ka îşev yaw zaroka hişê me bir ka îşev dewam nake. Zaf zêde zêde dipirsin û ez bersivê li vir bidim yanî îşev me navbereke mezin da yanî vêga dewam nake îşev. Lê ji xeynî îşev me dest projeke projeke nû kir, rêzefîlmeke me yî nû heye. Ew jî di Nîsanê de, di meha Nîsanê de ê keşan çêbibin û piştî wê jî em ê parve bikin, bire li bendê bin. Diziyeke xweş tê yeke nû û karakterekî nû ê me teva karakterê me yî nû tên. Yanî êdî ji min re nabêjine baqî, ê tiştekî dî bêjin. Yanî ez hêvî dikim. Kavê çawa tê Ez jî ji ber wê yekê yanî bandora baqî zêde zêde çêbû. Ez dixwazim karakterekî cuda bilîzim. Yanî belê lîstikvaniyeke dî bibînin. Elbet tu ji xwe di di lîstikvaniyê de ev tiştek pir muhîm e ku tenê yek bi karakterî ve neyê girêdan. Weke ku we jî ya niha we dît û we seh kir Mamoste Erdal sa xebereke xweşî da wê fîlmekî nû jî wê werê kelecan bibin û Bila meraqa wan piçekî dijî berdewam bikî. Hêvîdar me weke îşev jî karekî xweş çêbibe. Em jî hêvîdar. Em bawer in. Mamoste em ji bo tevlîbûna te, ji bo pirs û bersivên te gelekî gelekî kêfxweş bûn û bawer im înşallah bi dilê te bû û em jî gelekî ji te hez dikin. Gelek spas. Û em ji wir jî bang dikin hêvîdar im hemî karê te û pêşerojê de bi serkeftî bin û ma Û ji vir jî careke din em dubare bikin gelekî spas mala te veke ji bo ku tu hatî. Spas xweş navxweşiyê de bin ez jî gelek spas dikim. Belê temaşevanên hêja em hatin dîsa dawiya bernameya xwe înşallah em ê careke din bi we re bin û mêvanên nû û meseleyên nû mijarên nû de em ê bi hev re bin anha bimînin di xêr û xweşiyê de.